Nebîna Wanê bi kiryar li Peymangeha Teknîkiya Duhokê li beşê rojnamevanî bûye cihê gazinda xwendevana. Dibêjin pitiriya Wanên me bi zarekî têne gotin nek bi kiryar û ev çende kartêkirinê li karê me diket. Dersê praktîkî bo me pitir bare pitir nazarî ne ne emelî ne. Û bo nimûne vî gavê ew mayîka destê de vî gavê dest min de bo gelek bo min zehmet bî. Daxwaza min ew e pitir bo bo pişka rojnamevanî pitir tiştê ti bi ku pêdivî bêne çi ber destê wa. Xwe binî ve dibêjim pişkek weke rojnamevanî heta vê gavê beşê praktîkî tê de nebîtin. Yanî bi mixabinî ve demê ev qita bîye li vêr evê pişkê bi dûmahî kit înîtin. Basîttirîn tişt di nava rojnamevaniyê de girtina maykê ye. Bi qutabî girtina maykê dê tiştekî xerîb bîtin. Taybetî wan du heyvê demê em bêjîne tetbîq an ku demê çît wan du heyva karê praktîkî li dezgehekî îlamî diketin. Beşek ji xwendevanan dixwazin piştî derçûnê li TV û radyoya kar bikin. Lê kêmiya wanê bi kiryar karê wan hinekî bi zehmet kiriye. Heta hedekî me wî ew pêdiviya mezin ya mezin bi aliyê praktîkî nabitin wekû beşê televîzyonê yanî radyoyê. Bêguman di heman dem de jî heger şiyan hebana hindek pêdiviyê dî hebûn bo me lazim bûn heqîqeten. Bo nimûne stodyoyeke dengî. Li sala 2009ê beşê rojnamevanî li Peymangeha Teknîkî ya Duhokê hatiye damezrandin. Ta niha nêzîkî 200 xwendevanan derçûyne. Di îsal de xwendevan dixwazin ji hikûmeta Herêma Kurdistanê pitir girîngiyê bi beşê rojnamevanî bidit û hemî pêdiviyan bo dabîn biket. Welat Adil, NRT, Duhok.